Tekerên tirimpîlan zifta rê germ kirine, zincirandine û şopa xwe li ser wê kolane û muhir kirine. Kulîlka ku di qelişa ziftê de pişkiviye, jiyaneke kurt dijî. Ji nişka ve tê pelçiqandin û tê hilweşandin. Kulîlka li ser ziftê diqîre. Şaristaniya mirovan carna weke tekeran nîşan dide. Kulîlk e. Xem nake. Wa dîsa bihar tê. Ew ê di pirêzeyên dilan de dîsa bipişkuve û ji qeliş û derizan wê dîsa zîl bide.